Ez Cîhan Ebdulxefûr im, ji bajarê Hesekê me. Ji biçûkanî di rastî ev mewhîba min ji aliyê resim di, ji aliyê karê dest. Ez çûm medresakê enşîta, min li wê dekê xwe fêr kir, zarok bûm. Pişt li musabeqa çêdibû ez ewel derdiketim. Min finûn xwend, rexbê yanî. Ez pişt re ewel derketim min çû Şamê, min edad muderis qismê emeliyê de wî min xwend. Pişt re jî Min çar sala tenê dewam kir. Min mecalê resim û karê desta min da. Ez çûm piştî wê ne çûm navenda ya Xabûr ya Hesekê. Min zarok fêr dikirin. Piştre Wezareta Seqafê got em ê mehelekî karê desta vekin, werşe yanî. Me bi war karê desta nêzî şeş sala me karê desta me vekir. Ez erifîm ser mamoste Ferîd Hiso, min dî nêzîkî mecalê min e. Ez pê re şixulîm, ev serê heşt sal e ez pê re me. Zehmetiyê me dikar dikişand ji aliyê mewada bêtir. Wek dibêje rewşa vir nexweş bû. Yanî te nikanîbû ne ji başûr baniyana û Şamê jî gelkî zehmetî me tanî. Ana xeynî vê dekê jî werşak min li malê heye. Jin yanî tên nêzî 25 jina 30 jina tên karê xwe dibin li malê dişixulin. Wek bê heq destê xwe ji xwe re derdixînin. Yanî ew jî heye û karê wan ji xwe em tînin mehelê, nisbê xwe ser distînin ya heq destê xwe distînin.